Temaşevanên hêja ez ê niha kesekî gelekî balkêş bikim mîvanê we hinekî behsa wî bikim lê ka vê pirsê ji we bikim. Meselen li mala we yan jî li mala te çend parfûm hene yan jî tu çend parfûman bi kar tînî yan jî te çiqas pere dane parfûman? Xortekî ji Hesekê heye navê wî Basil Sebrî ye li Fransa dimîne hobiya wî çi ye komkirina parfûman e. Milk û malê wî parfûm in. Çiqas pereyan qezenc dike hemû dide parfûman. Yanî mala xwe kiriye dikaneke parfûman. Ne aqil qebûl dike ne jî mentiq belkî ji bo wî aqil û mentiq qebûl dike. Basil li ser sosyal medya jî bi parfûmên xwe gelekî navdar e. Her kesekî yanî Parfûmek jê re diyar kiriye yanî dibêje mesela ev parfûm ji bo filan kesî ye ev parfûm ji bo filan kesî dimeşe ev deh sal in jî ew parfûman kom dike ji xwe re hesab bikin. Ez û win û qenata Rodaw. Heger tu însanekî normal ji vir here here heger tu însanekî di qenata Rodaw dişixul ev etir însanekî normal nikare wan bi kar bîne ji bo çi lazim însanekî muzî be. Însanekî di qenata Rodaw dişixul însanekî murasil be heta van etrana bi kar bîne. Însanekî normal xortekî helaq xortekî dektor nikare van parfîmana bi kar bîne. Ev e însanekî muzî û însanekî murasil û bi taybetî jî ji bo qenata Rodaw ez dibêjim însanê di qenata Rodaw. We dît ne? Ez ê ana ez ê wî camêrî Basil Sebrî bikim mîvanê xwe, xwediyê koleksiyona parfûman. Me xwest em vî navî lê bikin. Basil tu bi xêr hatî ji kanê li gel min î. Çava mamoste. Tu çawa î baş î? Ez gelekî baş im. Gelekî spas bo îro min kirî mêvanê xwe. Bijî ji Ser serê min û ser çavê min. Basil meselen bi rastî ez meraq dikim. Te li sosyal ser sosyal medya jî dibînim çi ye ev? Hinek kes vê wek nexweşî dibînin. Dibêjin ev e nexweşiya komkirina parfûman bi Basil re heye. Tu çima ewqas parfûm kom dikî? Armanca te jî çi ye? Bi rastî ew bi xwe rast e. Wek hezkirinekê yê sala 2015 wexta ez hatim Ferensa min çar pênc parfûm kirî û min berdewam kir min nema karîbû wek ez bisekinîm bi rastî yanî ew bi xwe tu wek çixareyî tu dest pê bikî tu nema karî bisekinîne. Û min dest pê kir heta sala 2026 û heta ana dikirim bi rastî cî di vir di nemayî min di ciyê din çêkirine nêzîkî 1000 parfûmê li cim min in. Çiqas parfûmê te hene? Berdewam dikim. Nêzîkî 1000 parfûmê li cim min hene. 1000 parfûm? Ji sala 2015 de ez dikirim heta ana. Û ez gelekî kêfxweş im gelekî yanî ew bi xwe yanî ez ez şexsî dikirim ti elanat ji min nayên ez ji bo hezkirinekê kêfa min ji wan re tê ez ser wan diaxivim û ez dibêjim jî bi ra staylê min wilo wek dibêje bi staylekî henekî bi staylekî kurdî ez diştexilim li ser parfîma û ez dibêjim bira miletê me kurd jî wek fêrî parfîma bibe ev parfîm ji bo havînê ye veya ji bo zivistanê ye ev ji bo xorta ye ev ji bo keçika ye bi vî staylî ez hebkî dibêjim hinek ştexaliyê min jî hene wek ez Dixim nav de ji bo Yani bi nav bi deng dibe. Parfûmên ku li mala te hene têra di sê dikanên parfûman dikin. Aynen rast e. Ê baş e yanî pereyên ku tu qezenc dikî têra kirîna parfûman dike? Bi rastî nêvî nêvî. Ez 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 bi rastî ez xwe mehrûm ez xwe xwe mehrûmî gelekî tişt kiriye û ez pê yanî parfûma dikirim. Carna ez dibêjim ez ê ji xwe re kenzakê bikirim ez sekin na ez hem parfûmekê bikirim çêtir ez kenzakê bikirim. Ê baş e ev parfûma herî biha li cem te bi çi qasî ye? Bi rastî gelek parfûmê buha li cem min hene. Heta 700 yorî min parfûm kirêtî 50 milîm tê. Aa, 50 milîm 700 euro yani gelek hene. Li cem hene gelek hene. Yani mesela ev parfûm ez marka ki Fransî ye 50 milîm e heqê wê 250 euro ye. Ez gelek jê hez dikim ûd û maûd tê de ye û ev jî ev Ji marka Hermesê klasîkî ew jî gelekî bi nav û deng e veya mesela ji bo herot bi kar bîn e veya jî ûd tê de ye ji bo rojek wilo spesiyal bîna te xerîb bibe te her dawetekê alem bîna te bibînin û şaş bibin. Mesela ev jî heye ez pir jê hez dikim ev jî îtalî ye ew jî heqê wê 240 euro ye 50 milîm e. Ew jî yok dibêje ji bo havînî êvarî tê bikar bîne û ev jî ji bo ziftanî yanî. Aha. Reklam ji te re nayên Basil. Reklam tune ne yani te hemû dikirî. Gelek ez hemû ez dikirim gelekî kêm reklam ji min tên ew jî bixabin bela ez bi zimanê kurdî diaxivim ji ber vê yekê. Eger zimanên ferensî ba ya îngilîzî ba meselen erebî ba belkî reklam ji min re hatibana bes dîsa jî ez kêfxweş im ji min re nexem yanî ez dibêjim bera ez bi zimanê kurmancî biaxivim Bera kurmancê me fêr bibin ev parfüm ji vî parfümî ez ji staylê xwe dernakevim yanî. Bes ez parfümê min giş serê sedî ez karim ji te re bêjim sed giş min ji bêrîka xwe kirîn û ez li ser wan diaxivim. Baş e mesela niha dema ku tu li sûkê dimeşî li derve yek ber te re derbas bibe tu zanî çi parfüm li xwe kiriye? Gelek cara gelek cara wilo mir çêbûye û ez tim alem tên cim me îş ez ji wan re dibêm te ev parfîm li xwe kirî divê te çawa nas kir ez dibêjim ez parfîmcî me ez bîna nas dikim yanî ne carekê gelek cara bi vî tişta mir çêbûye ez parfîma nas dikim ez ji wan re dibêjim ev parfîma te ev dibê rast ez parfîma nas dikim bîna. Baş e yanî gelek înteresant e ji bo min balkêş e meselen tu bêhn bikî dizanî kîjan parfûm e? Belê rast. Serê 80% ez ê nas bikim. Eger ew parfüm li ser min yanî a min nas kirine min pir nas kirine û heger ez nas nekim jî ez nêzîk dikim. Bes gelek gelek cara min hatî yanî însan mirov bir mir derbas bûnî ya bîna wan hatî min ez dibêjim ev te parfüm xwe kirî dibê rast. Ez bîna nas dikim ji hev. Aha, aha, tamam. Basil tiştekî din meselen tu dikarî bêjî meselen ev etir yan jî ev parfum ji bo filan kesî şexsiyetan li gora parfumê diyar bikî yan jî pardon yanî parfumê li gora kesekî diyar bikî. Carna ez meselen ez insana dibînim ez dibêjim yanî xweska ev ev parfum vî yanî ev parfum vî vî kesa li xwe kiriba. Meselen carna te ez te dibînim Ez tim dibêjim, ez dibêjim mesela Dilbixwîn însanekî klasîkî, însanekî wilo tim teqma li xwe dike. Parfûmek wek ana ev têxê Hermes ez tim her ez lê dinerim tê tê bîra min wilo klasîkî hilma pirtiqala hilma wilo darajê tê însanekî hebkî bi temen mezin wilo wek te klasîkî wilo şexsî wek dibêje ji xwe hez dike ev parfûm wek dibê staylê te yê. Yanî carna gelek caran mir şewî ez lê dinerim tê tê bîra min. Rastî baş e. Tişta wilo mir şewî. Xwe ez meselen binê Basil ez ji te re bêjim yanî Ez xwe vî taximê ku hûn li min dibînin tenê di dema di yanî di resmiyên têm nûçeyan pêşkêş dikim yan jî programan çê dikim li xwe dikim lê li derve sport im yanî weke te kincên normal li xwe dikim. Binêre tu ez vê ji te re bêjim. Meselen tu tu koleksiyona parfuman li cem te heye tu parfuman kom dikî perî xwedî parfuman tu zanî ê min çi ye? Saet. Çi ye? Wala ez jî saeta hez dikim. Hemû perê xwe dime saetan yani. Ne hemû. Yani yani saet ji bo min tiştekî pir muhîm e. Ez tevî saetan tevî saetan tevî saetê radikevim yani. Eger saet ne di destê min de be ez rakevim weke ku min tiştekî xwe wenda kiribe. Bi salan e. Rast ez ne tişkî xerab e. Gelek kurmancê me hene yanî ji mir dişînin ê ji pêlava hez dike, ê ji cila hez dike, ê ji tizbiya hez dike, ê ji parfîma hez dike. Yanî tişkî ne xerab e yanî tişkî dîsa ji parfîm jî ne tişkî xerab e ez dikirim. Gelekî baş e. Dîsa li cim in û li ser wan diaxivim û soz jî ez ê nêzîk werim Kurdistanê ez ê parfîmekê ji te re û mamoste Şiyar jî bînim. Wa ji bîr nekirî tişkî gelekî xweş û spesiyal. Ser çavê min bi xêr werî Kurdistanê. Zor zor spas kêfxweş bûm. Basil Sebrî. Gelek spas ez jî kêfxweş. Xwediyê koleksiyona parfûman ji Fransa ji bajarê Cannes. Ser çava silav û rêz.